Îro topxana Tirkiyê bi tir ji 20 caran bombarana Kubanî kir û her wesa êrîşeka bi firokeka bê firokevan li ser cihekî bajar kiriye. Zêdebarî wê jî Dirbêsî, Amûd û Tirbespî jî bûne armanca topbaran kirina Tirkiyê. Mehmûd Balî peyamnêrê Dengê Amerîka li Kubanî û her wesa Zana Umer peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo niha bi me re ne ji bo agehiyê nû. Mehmûd, armanca topbaran kirina Kubanî çi bû û ziyan hene yan ne? Belê, îro saet 9:30 sibehê xelkê Kobanî li ser dengê topan ji xew rabû ku ji aliyê Tirkê navenda bajarê Kobanî diketin, her wiha li gundên hewdora Kobanî jî. Topbarankirina hîro li taxên binaniya Kaşê Miştenûr pir ketin, her wiha li taxa Kaniya Kurdan û Kaniya Pirşidê ku li ber sînorê Tirkiyê ne. Ziyanên mirovahî heft birîndar hebûn û zarokekî bi temen 14 salî ku li ber pezê xwe bû di vê topbaranê de jiyana xwe ji dest da. Topbaran ziyan li malê xelkê kirin, her wiha Paşê Kobanê ku bajêr gişkî bi madeya ard texliye dike, ew aşa jî hat armanckirin û aş niha sekinî ye û ard çê nake. Topbaran ji saet nehê sibê de heyanî hewrdora saet yanzdehê sibê berdewam kir. Wekî me got heft birîndar hene û zarokekî 14 salî jî jiyana xwe ji dest daye. Niha bi giştî rewş aram e, top tune ye. Hêdî hêdî êdî xelk vedigere ser jiyana xwe ye. Yanî xwe koçberî ji ber xeta sînor jî çêbû xelk derketin dervayî bajêr belê. Ya Mehmûd me dixwest bizanîn kanî ew cihê ku bûne cihê armanca topxanê ka çi tişta bû lê berî wê ne ez herim cem zana zana li agahiyên dî wa çi hene li ser topbarana li Amûdê li Tirbespiyê li Dirbêsiyê çi çi cem wa heye agahî zana. Belê dem baş dexîl ji do bi şev de topxanaya Tirkiyeyê devera ji Tirbespiyê ber bi Qamişlo navçeya wê bi aliyê Amûdê, gundê Hemdûnê û Cirnikê her wiha li aliyê Dirbêsiyê gundê Çetelê û Qermanê hate armanckirin. Ew topxane deverana hatin armanckirin lê heta niha ti ziyanên canî nehatine ragihandin lê derbederî ji wê gundên xeta sînor ji aliyê Amûdê û Dirbêsiyê çêbûn. Piştre topxaneya Tirkî bi giranî deverên pênc gund ji aliyê Tiltemirê, Zerganê topbaran kir û navenda asayişa a Zerganê hat armanckirin li wê derê jî heta niha ew agahî ziyanên canî nehatine ragihandin. Ji xwe daxuyaniyek ji aliyê. Belê. Bibûre zana dengê te hat birîn yanî behsê daxuyaniya diyar e tu dikî ji aliyê rayedarên li wir. Lê berî wê na dîsa ez ê vegerim cem te ez hîvdar im ew pirsa deng bê çareserkirin. Mehmûd yanî ew cihên ku bûne armanca topxana Tirkiyê çi tişt tê de hebû? Yanî ji xwe navenda bajêr bû yanî cihê sîvîlan in yanî bi rastî niha tenê topek li pêş navenda esayîşa Kobanê ket erebeyek hat armanckirin. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistin û xelkê li derdorê wê ku topa yekê li nav bajêr ket ew bû bi riya dronê bû ku erebeyek li pêş navenda esayîşa Kobanê hat armanckirin. Ya di diya topên pir hatin nav daristana Kobanê ku li rojavayî Kobanê dikeve. Xwe ew daristaneke yanî erdekî boş e ew tiştek tî tune ye û hewrdore wê malê xelkê ne yanî. Û ciyê ku hatî armanckirinê di diya wekî me gotî aşê Kobanê ye ew jî aş e yanî ciyê ku ar dide firina Kobanê ji bo nanê xelkê yanî. Taxên binaniya Miştenûr ew jî hatin armanckirin. Belê. Mehmûd yanî çi rengê topa bû yanî hawin bûn yanî eger we zanyarî hebin li ser wê rengê çek ku hatî bikarînan. Yanî wekî hat diyarkirin ku topa yekê firoka drone bû wekî ku xelkê li li hewldora bûyerê gotin me dengê dronê bîstiye û dengê rokêtê ku li erebê ketî xwe ew derbekî em bêjin bi cîh bû yanî ne dewre derbekî eşwayî bû. Derbên dînê yê dîtir bîtirê xwe topxane bû û derbên hawanê bûn. Ji ber ku cî bi cî diketin nava bajêr, di nava malan de yanî. cîkî taybet nakirine armanc yanî her yek li cihekî diket. Ji ber wê em dibên eşwayî bû. Pirî xwe topên hawanê bû. Şerekî kurt bi çekên sivik jî derket yanî bi kilêşan û em bên doşka û şêlka ji aliyê qereqola Tirkiyê ya li hemberî Kobanê di navberî wan û asayîşa Kobanê de şerekî kurt derket. Di cihên leşkerên Sûriyê jî hatin armanckirin li kaniya li girê Kanî kaniya Kurdan her wiha li girê Tilşiîrê yê li rojavayî Kobanê. Lê ti agahî li ser ziyanên canî ji aliyê leşkerên rejîma Sûriyê ve tune ne. Zana te dixwest behsa daxuyaniyan bikî ku derketin li ser vê tobaranê çi heye tu dikarî çi ji me re bêjî? Ji xwe daxuyaniyeke ji aliyê Hêzên Sûriyeya Demokratîk li ser navê berpirsê ragihandina HSD'ê Ferhad Şamî got, Tê de bersiva îdiayên Tirkiyeyê da li gorî daxuyaniya HSD'ê got, ev bi Tobarandina Tirkiyeyê piştî ku HSD deverên aliyê Cerablusê armanc girtine. Ferhad Şamî tekez kir ku Hêzên Sûriyeya Demokratîk li wê deverê tune ne û ti dever armanc nekiriye û dixwaze li ser zarê Ferhad Şamî dibêje ku Tirkiye dixwaze bihaneyan ji van êrîşa re pêk bîne. Zana Omer û Mehmûd Balî peyamnêrên Dengê Amerîka li Qamişlo û Kobanî bi me re bûn. Gelkê spas.